Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser kêşeya nivîsandina bi zimanê beyanî. Gelo ew kêşe a deqê ye yan a nivîsandinê ye? Gelo ew nivîsandina bi zimanê beyanî tête nivîsandin dikevê rêbaza nivîsandina bi zimanê dayikê an na? Gelo ew nivîskarê ku bi zimanê beyanî dinivîse Ew bi xwe wisa bi şêwazekî beyanî heste nabe, gelo ew nivîskarê bi zimanê beyanî dinivîsêne, gelo ji hişê xwe, ji hiş û mejî dinivîsêne yan ji dilê xwe dinivîsêne? Di çarçoveya vê mijarê de bo bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gergeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Enes Qasim ji Almanyayê diriya Skype'ê me re ye. Mamosta Enes tu xêr hatî. Gelek spas. Spas ji te û karmendê Rojava re tev da û spas ser vê programeya hêja û silav li te û li mêvanê te yê ezîz. Gelek spas. Û her wisa mamosta û nivîskar û rewşenbîrê navdar mamosta Xaliz Msewar. Mamosta em gelekî dilxweş in beşdariya te jî bi me re di vê xelekê de. Spas. Ez jî spasiya Televîzyona Rojava û bernameya te dikim û karmendê televîzyonê û rêvebirê televîzyonê û mêvanê tenê delal ez spasiya we gişa dikim. Gelek spas mamoste Xalis bi rastî beşdariya te di bernameya programa Rewş û Bîr de zengîniyekî didê vê bernameyê û her wisa jî bêhtir em bi beşdariya te ber pêş de û pêş ve diçin. Spas. Mamoste ji xwe ev mijar bi rastî jî ne tenê li ba Kurd a. Ba hemû belkî miletan jî carna dibê cihê kêşê, carna dibê cihê gengeşê di navbera nivîskar û û kesên mijûl bi wêjeyê. Di nav Kurda de jî wekî em dizanin belkî taybetmendîk hebe ku bêhtirîn nivîskarên Kurd bi zimanê beyanî dinivîsînin. Bê bi taybet bêjin li Rojavayê Kurdistanê bi zimanê Erebî dinivîsînin. Gelo pirsa destpêkê. Gelo ew nivîsandina bi zimanê ne dayikî, bi zimanê beyanî tête nivîsandin, ew berhem, ew nivîsandin dikeve rêbaza em bibêjin nivîsandina Kurdî de? Belê spas. Bi rastî ev pirseke pir girîng e û tim di civîna de ev pirs tê kirin. Di nerîna min de di re'î hene. Nav rewşenbîrê Kurda de di re'î ji vê pirsê re hene. Hinek jê qebûl nakin bi ti zimanî gi bibe yanî têkeve warê kurdiyetê ew wêjeya kurdî de qebûl nakin divê le tu bi kurdî binivîsîne. Erebî bi tirkî bi çi bi divê em nakeve vî warî de nayê qebûlkirin. Êm nerîna me a didwayî ne ev e. Nerîna me nerîna didwa ez dibêjim ev zimanê biyanî gava kurd pê dinivîsînin bi rengekî wê têkeve warê wêjeya kurdî de û bûyera kurdî. Gava ew kurd. Kîngê em ê bêjin ev nivîsandina keve xizmeta wêje û edebiyat û pirtûkxaneya kurdî ya nivîsandina kurdî de? Belê nivîsandina divê em bi kurdî binivîsin, bixwînin, em zimanê xwe ji bîra nekin, em herin cî her bi zimanê biyaniya re biştexil û me xwe deynin ser refkê, ev jî nakeve xidmeta ne Kurda û ne tiştekî. Divê ewilî em xwe fêrî zimanê Kurdî bikin, em pê bixwînin, Celadet Bedirxan wilo dibêje, em pê binivîsin, dibê tu Kurd be, tu bi zimanê Kurdî nenivîsî û nexwînî nebêje ez Kurd im. Heta dibê nebêje ez Kurd im. Celadet Bedirxan ji xwe mîrê Mîr Celadet bi heşt zimanan jî dinivîsand. Tamam. Ev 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 pirsa ev ev iştixaliya wî ye. Belê rast. Ez jî dibêjim divê em fêrî Kurdî bin û em bixwînin binivîsin zimanê Kurdî û ser bûyerên Kurda em binivîsînin ser çi be em binivîsin bereqa bi Kurdî ne mane jî em herin zimanê biyanî jî ê Erebî mesela Tirkî ê çi an em nav miletê Ereb de ne birayê me nê Ereb bi zimanê Erebî te nenivîsînê birayê min çê nabe. Ew rewşenbîrê Kurd nivîskarê Kurd bi Erebî nenivîsînê. Mamoste wê çi giringiye hebe bora wê çi giringiye hebe ku nivîskarê zimanê zimanê nivîskarê Kurd bi zimanê Erebî binivîsî. Tamam. Ew girîngî pir mezin heye. Tê bi zimanê erebî binivîsîn tê miletê xwe bi miletên di naskirin bide. Te wilo neke te tu tiştekî karekî nake. Divê tu wêjeya kurdî derxe bi erebî, divê tu binivîsîne helbestê kurdî, bûyerê kurdî tê binivîsîne û tu belav bike ge birayê me ê ereb bixwînin, binerin bê kurd em kî ne, çi cem me heye, em çilo pêşketî ne, em bûyera xwe bi wan re bidin naskirin, te'del me tê, niza çilo me tê, wêjeya me pêre kiribû, wêjeya me pêre kiribûnê giş nediştin em binivîsînin, em bê aha ji we ev cem me heye, ev tiştên baş hene, hûn jî bixwînin, zanibin. Yanî aneka bi rastî di Sûriye bi xwe de, em Sûriye de ne, hin kesin hene Kurdan nas nakin. Wê rojê istiftaek çêbû li Şamê xort bûn, ixtiyar bûn, ez mam ecêmayî. Digo Kurd kî ne? Digo wala me nebîstiye. Her binerin ez vêna dikim. Divê kêmayîkê ji aliyê nivîskarê Kurd ve. Ez vê kêmayê nivîskarê Kurd bînim. Tu çima xwe bi xelkê re nadin naskirin? Tu bi erebî dinivîsîn, tu ka tu çi dinivîsîn xwe bid naskirin. Yani her heta em karin her li wir. Mamosta bibor ana nabînê evaya wisa dibê wek erkekî li ser milê wa nivîskarê ku bi zimanê erebî dinivîsî. Temamen eyn te got arkeke û divê em lê miqate bin jî. Wala tu xwe nedin naskirin ka Kurd kî Sûriya va di bin çengê me de ne. Hemsê û Şamê me nas nakin. Ev erkekî mezin e deyn ser piyê xwe û her xelkê bi xwe re nas kir. Bi nivîsandinê, belavkirina ziman erebî çi em Kurd kî ne ne kî ne em ê wê çaxê bêtir hej hevdu dikin. Te ya têkî nas neke tu guh nadê. Tu silavê jî lê nake. Çi pê pê jî tu xwedî lê derrakeve. Belkî em xwedî li hevdu derkevin. Ez dibêjim ew nerîna me Kurdî em fêr bibin, binivîsînin yekemîn û dû re jî em bi erebî jî em fêr bibin û binivîsînin. Ev jî bûyî zimanê min î didwa. Dibêjî zimanê didwa ew jî giring wek zimanê ewil gi tu pê xurt be. Tu nema zimanê bi erebî ne xurt be ma te wilo binivîsîn bi ereba naxwînin. Vê te wek ereb bêjin etqan hebe. Tu xurt bi zimanê erebî binivîs. Asteke bilind de be. Astekî bilind vê tu tê de be. Wek em bibêjin helbestvanê mezin Selîm Berekat. Selîm Berekat ji ereba zêdetir kirî xurt bûnayî. Selîm Berekat bes maalesef Selîm Berekat Kurdî nanivîsîne. Gerek binivîsanda bi Kurdî ana wilo bê bi Kurdî binivîsîne. Erebî tenê em naxin nav wêjeya Kurdî de. İlle tiştek şertek bêna xaka Kurdî jê bê. Qediyê Kurdî îsare bike. Ev nerîna min. Belê mamosta em ê herin cem mamosta Enes. Mamosta Enes cardî tu bi xêr hatî. Em gelekî dilxweş in ku tu her carekê tu beşdarî bernameya Rewş û Bîr dibê û ji xwe bernameya Rewş û Bîr bi kesayetên mîna we bêhtir geş dibe û bêhtir hêzekê jî dide. Mamosta Enes ji xwe wekî niha mamosta Xalis jî got hin belkî sedem in hene yan ku nivîsandin bi zimanê erebî bê. Baweriya te de di dema îro de em ê bêtirî jî tekeziyê li ser wan kesên ku helbestê dinivîsînin ji ber ku tu jî bêhtir mijûlî helbestê yî. Gelek helbestvanê me bi zimanê berê xwe yek rast berê xwe didina zimanê erebî tevî ku em dizanin roja îro de bi çi awayî dezgeh û ragihanda kurdî û hem jî nivîsanda kurdî, weşana kurdî, pirtûkxaneya kurdî zengîn e. Gelek spas û ev derfet da me. Ez jî kêfxweştir im bi beşdarbûna min ji vê programa hêjarê. Di derbarê vê pirsê wek nerîn ez dibînim nivîskarê kurd heyî û kurdê nivîskar heyî. Kesek nikare kurdekî ji kurdayetiya wî tazî bike. Lê nivîs di baweriya min de bi zimanê xwe tê hedidandin. Zimanê kurdî bi taybet em li Rojavayê Kurdistanê di bin van tawan û vê zilm û zînata gemtê derbas bûn, gerekê pênûsa me, pênûsa kurdan tev de bi kurdî bi nivîsandan. Lê di baweriya min de ê berê xwe dan erebî. Ji bo kesayetiya xwe berê xwe dan erebî. Yanî wextê em bi gotina nelîzin û peyva nelîzin ji bo xwe pêş xin. Asoya zimanê erebî, asoya wêjeya erebî, asoya Mamosta Enes weşana bi zimanê erebî firetir bû. Anha ew ew weke dibêjin ji bo sedema weke dibêjin sedema kesayetî. Gelo girêdayî ji aliyê ji aliyê wêjeyî ve ji bo ji ber ku em bibêjin jêderê jêderê nivîsandinê û edebiyata erebî xurt e û zengîn e yan jî ji alîkî din ve meselen hinek nivîsandina di kovaran de yan ji bo pirtûkê wan werin firotin li ser asteke bilind. Mamoste em tev di wê qonaxê derbas bûn nifşê me. Ê ê heftêyî û şêstî qedexe bû. Nivîsa kurdî qedexe bû. Belê. Fêrbûna kurdî tune bû, ne qedexe tenê bû, tune bû. Me xwe bi xwe tev da, me xwe bi xwe fêr kir. Belê. Ew kesê berê xwe da erebî, tev di hevalê min rêz û silav ji tev da re. Lê berê xwe dan xwe, yanî ji xwe re kar kirin. Ne ji bo me bi naskirin bidin ji bo xelkê na. Yanî hebûn, ez nava nabêjim lê em tev dizanin, têkilî bi bi belavok û û rojnamê ereban kirin. Ê kendava erebî pere jê qezenc dikirin. Yek yek ji sedema. Feqîrbûna me belkî yanî yek ji sedema ji bo alîkariya Meaşê ê rojane bikin. A di dwa weşa çapkirin, çapkirin ne qedexe bû. Li Şamê çap dikirin û eşkere. Lê a me ne bi tenê qedexe bû, tune bû. Di baweriya min de ê berê xwe da erebî kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê li kesayetiya xwe mijûl bû, ji xwe re şixulî û ji xwe re kir. Têkiliya wî bi bi zimanê kurdî tune bû, belkî ji bo qedexe bû, nikarîbû, newêrîbû, belkî jêder tune bû, nikarîbû bipirse. Carna tu zanî û mamoste Xalis zanî, pirtûkek dihat di di notî de, di dawiya heştêyî de me li hev par dikir çend saet Ya ma kitêb dihatin, pirtûk dihatin, rojekê ji me re dernediket. Ê ê wan jêder pir bûn. Diçûn Merkez Seqafî li Hesekê meselen, bi îtîbar em ji Hesekê bûn. Jêderê pirtûka li Hesekê bi hezara bûn. Na bi dehhezara bûn. Yanî di baweriya min de du beş hene, kurdê nivîskar heye, ew kesana ê bi erebî, bi tirkî, bi îranî bi çi dinivîsîn, kurd in, nivîskar in. Lê nivîskarê kurd Kurdê taybet bi kurdî dinivîsîne, ez karim wî bikim nivîskarê kurd. Bi helbestê datîn, çîrokê datîn, romanê çi be bela bibe, ez wî karim, ez di baweriya min de ew nivîskarê kurd e. Lê kurdê nivîskar bi çi zimanî deyne wê wê kurd be, dimîne kurd, kes nikare kurdîtiya wî jê bis. Belê, bi rastî diyardeyek heye û bi rastî cihê mixabinî ye ku Em bibêjin ana ew ew nifşên salên şêstî, hefteyî, heşteyî, belkî ta notî jî lê nifşê îro, roja îro ê ku perwerde bûye di di em bêjin îro zanîngehê kurdî hene, em bêjin ragihandin, belavok û pirtûk û pirtûkxaneyê kurdî nifşê nû berê xwe didin nivîsandin bi zimanê erebî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji xwe. Ew cêm xabiniyê di baweriya min de cêm xabiniyê îro yek berê xwe bide zimanekî ji pêvî zimanê kurdî. Ji ber îro fêr bûne, di zanîngeh hene, bûne, derçûyê zanîngehê hene, bi rêzimana kurdî baş fêr bûn û zanin, hevoksaziyê zanin. Em bi hewcey wan nivîskaran, ew nivîskarê akadîmî ku zanibe çi dinivîsîne, me tev da, me xwe bi xwe fêr kir. Lê îro zanîngeh hene, dibistan hene ji sefê yekê heta zanîngeha cê mixabiniyê ye. Lê wek mamoste Xalis got, eger nivîskar xwe fêr kir, bû nivîskarekî kurd, berhemê bi kurdî derxistin, Piştre berê xwe da zimanekî biyanî, em di nav ereba de ne, bi erebî nivîsand, wê çaxê wê cê xwe bigire, ji ber raman û bîr û baweriyî tev di kurdî ye, wê bi bi erebî bide civaka erebî, ez bi wî re me. Û wê ew nivîskarkî Kurd bi ji ber berhemên Kurdî hene ji bo bercewendiya miletê xwe berê xwe da zimanekî din. Ewa dibe cuda û ez pê re 100% û wê asayîş a me bilindtir be. Çima? Ji ber berhemî bi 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 awayekî akadîmî bi Kurdî nivîsand. Di heman wextê di berê xwe da erebî ji bo civaka erebî bi xwe bihisîne em Kurd ev kul û derdê me ne. Eger di belavokekê de be, eger di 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 televîzyonekê de be, eger pirtûkekê derxe wê wê çaxê kes nikare jêr bê ne nivîskarê Kurd e. Belê, belê mamoste. Mamoste Xalis ji xwe destpêkê de te wisa got divêt ku pêngava yekem ji nivîsandinê bi zimanê Kurdî bê paşê jî zimanê Erebî. Em bi werin li ser wêjeyê, li ser edebiyatê, li ser helbestê ew mirovê ku bi zimanê beyanî binivîsê bi taybet bi zimanê Erebî. Gelo wisa dikare ta kîja eradeyê wisa derbirîna hestên xwe pêk bînê. Ew pêkan li balê peyda dibe ku karibê hestê xwe derbirînê. Di aliyê bi şêwazê zimanê beyanî yan bi riya zimanê beyanî. Belê ev jî pirsekî baş e. Zimanê biyanî miro haletekê tenê miro nikare ew şiûrê xwe ihsasê xwe wek tê xwestin zimanekî biyanî bike gi mero bi mezinayî bielime. Mero wek bêjî mero itqan neke wî zimanî mero nexweşik zanibe tu nikare şiûrê xwe bes gi tu di nav de rabibe ana meselen em zimanê erebî sefa yekê de em dikevin medreseyê de em dixwînin Di bin zimanê menî didwa em karin hestê xwe bînin wicûdê bi zimanê erebî. Bilekis zimanê erebî ana em ew jî em na em nabêjin tiştekî baş e em ji kurdî bêtir bi erebî zanin. Em şiûrê xwe karin bi erebî em anaka bînin wicûdê. Çima em di nav di biçûkanî de em elîmên erebî em ji ereba bi derûna jê ji ereba jî bêtir zanin. Em karin ihsasê xwe bînin wicûdê. Bes ev jî ne hel e. Gi tu bi kurdî binivîsîni, bi kurdî ihsasê te yê xurtir be. Xurtir be gi te bi erebî bipeyve. Dest bi şert gi te xwe li kurdî jî xurt kiribe. Zimanê me ewelen pêşî ye. Dûra zimanê erebî tu bi kurdî karibe tu ihsasê xwe tu xurt bi kurdî te xwe fêr kiribe. Dora tu fêrî kurdî bû tu ji biçûkanî tu kurdî dipeyve. Bes hema ne zimanê biçûkanî tenê divê tu xwe fêr bike. Zimanekî bilind tê bi esasê xwe bi kurdî bêtir jî ê erebî bînî wicûd. Bes gava tu bi kurdî zeîf bi erebî tu em xurtir in ana ji ber te karibe bi erebî jî tê şiûrê xwe bînî wicûdê û bi rengekî bilind jî. Anaka meselen Yaşar Kemal bi tirkî gelekî zaneyî şiûrê xwe tîne. Tevî ku Kurd e jî. Nav de rabûye kare kare esasê xwe bide xuyakirin û tevgî bi kurdî jî nizane. Em vêna nayê qebûlkirin. Vê kurdî zanîba ewelen mamostayana jî got kurdî zanîba kurdî jî pirtûkin çêkiribana bera biçûa zimanê tirkî xurt ba. Kare şiûrê xwe bîne gitêt xurt e bes mezinayî elimî fêrî zimanê erebî bû nikare. Belê. Mamosta wisa ew ew nivîskar ew helbestvan ew romanivîs çîroknivîs wisa carna dema ku bi zimanê beyanî dinivîsînê wisa ew bi xwe nakeve wî çarçoveya beyaniyê de ew bi xwe hest nabe bi beyaniyê bi xurbetê ku dikeve weke mirovekî ku ji welatekî here welatekî dir Ew ihsas, ew hestê xerîbiyê beyaniyê li balê çêdibe. Dema ku ew jî derbasî mijarekê dibe bi zimanê beyanî dinivîsînê. Ev ihsas wilo pêr çi nabe? Ev ew mamoste ziman wesîlak e. Ne tiştekî ihsasê mero ê mero kesayetî ziman wesîle dikare bi elmanî şiûrê xwe bide xuyakirin ki te xurt bipê. Ziman wesîleyê. Anaka ev ulemayê nih derketine Ê neqid edebî ê dibêje ne ziman ne bes şiûr ihsas tenê dibê tiştekî din e mestir jî gelekî asta ziman. Bes gava ke ev mero bielime biyanî mero bixwîne jî gurbet heye. Bi gurbetê mero dihese. Eva çare jê re nabe. Tê binere tu kurd tu tiştekî din dibêje. Tu şiûrê xwe bi tiştekî din tîne xwe tu wilo tefaelê gelkî pêr nake insîcam pêr nabe. Tu nikar wek tişta tê xwestin tu şorê. Tê neyê wisa bi haftin û tê ne belê. Tu nikare wek tê xwestin tu nikare. Mero nebêje ez karim. Na te çiqa xurt bijî tê bi Kurdî bêtir kar bi. Belê û te careke dî jî ana em bibêjin di alîkî dî de mamoste. Ana ew ew nivîsandina ku wisa tevî ku insanekî Kurd e û bi zimanê Erebî dinivîsênî. Ew bi xwe bi xwe di hundiriyê hişê mejiyê xwe de wisa zimanekî wergêr çênabe wergerandin. Ji zimanê xwe wergirên zimanekî dîtir wisa ne nakeve vê çarçoveyê de. Wê lawaz derkeve. Çi bi wê lawaz derkeve? Zimanê xwe tu wergerî zimanekî di tu heqê wî nadê zimanê te tu ji te zimanê xwe şîrê dayikê tu fêr bûye. Tu ne wek yekî biya zimankî biyanî tê karibe tu bitercimî tê wergerîne tê têkev şaştiya de tu ke nikar wilo biebirîne tu nikare di wek tiştê di kurdî de heye di erebî de tu qalwê bibîne tê zeîf û lawaz derkeve. Tu çiqa tu xurt bijî Tê ne ana va em nerim terceme heye em tercemeyê dikin di cîna de ez nerim tercemeyê dikin ji kurdî erebî wilo ez ez bi xwe dihesim eno peyvin xweşik di kurdî de hebûn tercimandin wergerandine nema ew ehsas bi mir çêdibe ne xweş çêdibe tu bikû neke ne wek zimanê me royê. Belê. Em ê herin cem mamosta Enes ji xwe ji bo nivîsandin bi zimanê beyanî. Di baweriya te de ew nivîsandin dikeve xizmeta pertûxaneya kurdî de ev e yek. Ya duyem ew afirêner, ew mirovê xwedanê berhayek, bahareyeka wêjeyî bê, çi helbest bê, çi roman bê, çi çîroknivîs bê, çi wek em bibêjin şaxekî şaxên nivîsandinê bê. Gelo ew ew berhemdarê, ew ew bijî ew afirênerê Wê nivîsandinê di baweriya te de nabê mirovekî beyan ji netewa xwe weke bêjî ji netewa xwe penardber dibê. Mamoste di nivîskariyê de dema nivîskar zimanê xwe hildibijêre Ew hilbijartina wî ji ziman re xwe hildibijêre. Bîn bîra xwe di pirtûkxaneya Mîtan de. Dema me me ferizandin, me cuda kirin pirtûk, beşê kurdî kesê kurd bi erebî danî û me nexist wî beşî de. Ji ber normal yanî bi şeklekî normal ew nakeve nav beşê kurdî de. Kurdayetiya wî kes nikare dîsa ez ê bêjim kes nikare jê bisîne. Lê di wêjeyê de ne kurd e. Ehmed Şewqî Emîr Şuera il ne kurd bû. El ereb bû. Kes karibê wêjevanê hêja ya helbestvanê hêja ya mîrê helbesta kurdî Ehmed Şewqî. Na, kes nikare. Çiqa bilind bi. Selîm Berekat we anî ziman. Belê. Nivîsa wî di erebî de pir xurt bû. Pir. Tevî ku. Lê kes karibê Selîm Berekat wêjevanekî nivîskarekî kurd e. Na. Em karin bêjin kurdekî nivîskar e. Ew xwe hildibijêre. Kesekî ew ew ji wî nestendiyê. Ew azad e. Dema zimanê wêjeya xwe hilbijart wî Ez nabêm netewa xwe hilbijart, na. Lê nivîsa xwe hilbijart. Loma wê têkev pirtûkxaneya wî zimanî di. Ji ber wêje bi ziman tê nivîsandin, ne bi hesta tê nivîsandin. Ew pirtûk ne bi hest hatî nivîsandin. Hest kes naxwîne, çi dilê te de ye ez nizanim. Lê dema tu datînî ser pel, wê çaxê ez zanim te çi danî. Loma Ew nivîsa te bi çi zimanî bi dikeve wêjeya wî miletî de û dikeve xizmeta wî miletî de. Belê. Tev gelek gelek bihaneya dibêjin em bi hestekî kurdî datînin. Ez ne bi wê re me mutleqen. Belê. Nivîskarê tirk jî hene bi hestê yanî mijar in kurdî dixinê. Belê mamosta. Kesin ereb jî hene mijarekî Mamosta Enes ana Ji bo gelek nivîskarê me yê ku ji wan jî te behsa Selîm Berekat kir, wek nimûneyeke ku wisa paya bilind e di aliyê wêjeya erebî de, gelek dibêjin dibe Selîm Berekat yan helbestvan din tevî ku bi zimanê erebî nivîsandina lê mijar kurdî ye, can û giyanê wê nivîsandinê kurdî ye, wêne kurdî ne. Hemû tişt Kurdî ye tê de tenê ziman bi zimanê Erebî ye. Baş wek wek bahanekê ji bo belê berhevkirina tiştna zelalbûna tiştekî dide. Em ê xwe tev dibikin ev nivîskarê ana li Rojavayê Kurdistanê em bi Kurdî dinivîsînin di wê serdemê de ji serdema Seydayê Cegerxwîn û vir de heta roja îro. Eger me tev da wek van kesa bi erebî binivîsanda. Wê asta nivîsa me yî kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi ba wê nol ba, wê sifir ba. Wê tune ba, wê pirtûkek me yî kurdî tune ba. Rast. Belê. Evaya tîni tekez dike ku şaş in. Ew nivîskarê bi biyanî dinivîsînin şaş bûn di heqê netewa xwe de. Belê. Ji ber berhev berhevkirina wilo wilo hesan Belê. gi tev da me wek wan bikira. Belê. Wê nivîsa Kurdî li çi astê ba? Ana wê nih ji 2012 13 de dema dibistan Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî vebûn, wê nih wê çaxê tîpa Kurdî ketiba xaka Rojavayê Kurdistanê. Belê. Lê pirtûk hene, bi sedê pirtûka hene. Belê. Mamoste Xalis. Ew Tekez dike ku riya wan şaş bû, silavê min ji tev da re û rêz û silav ji tev da û ji wan û nivîsê wan re, lê baweriya min de xizmeta xwe kirin, tenê a xwe. Belê. Belê mamoste Xalis pirsek wisa belkî bêhtir akadîmî bê yanî yan jî em bibêjin wek dîrasat ser çêbûne, xwendin ser çêbûne, lêgerîn û vekolîn ser çêbûne. Gelo ev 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 helbestvan, ev nivîskar, ev ê ku bi zimanê beyanî dinivîsênê gelo ji hişê xwe, ji hiş û mejiyê xwe dinivîsênê yan ji dilê xwe dinivîsênê? A tamam. Ev te ev pirsana ji ku anîn pir baş in. Bi rastî mirov kare cudabûnê têxe nav wan de. Nivîskar ji eqlê xwe jî dinivîsîne û heyî û heyî ji dilê xwe dinivîsîne. Kengî ji dilê xwe dinivîsîne û kengî ji eqlê xwe dinivîsîne. Gava nivîskar dixwazit wisa wilo ji me re ji vejirîne. Belê belê. Nivîskar gava ji dilê xwe binivîsîne Ew bi zimanê xwenî dayikê dinivîsîne. Bi zimanê di pêr dernakeve ji dilê xwe wî. Ev gelekî cuda çêbû. Çima mihebet heye, hej zimanê xwe dike, hej miletê xwe dike, hej erda xwe xaka xwe dike, hej ê dora xwe dike. Hej dayika xwe dike. Dayika xwe dike, hej dayika xwe fêr bûyî vî zimanî. Kevnetorê xwe. Kevnetorê xwe hez dike pêr derdikeve. Ji dilê wî wê derkeve Çi binivîsîn wê xweşik pêr derkeve. Pêr jiyaye. Pêr jiyaye. Pêr mezin bûye. Belkî damarê hişê la jî wî de digere. Pêr mezin bûye ev ji dilê xwe dest pê dike. Dilê wî. Ne aqil. Ê aqil ê gi beyanî dinivîsîne li zimanê biyanî ew ji aqil dest pê. Ew aqilê ew bêjin ew tê pêwendiya alaqa bêjin Qel dil jê tune. Na, dil eleqeyê jê tune. Aqil çi ye? Aqil tê aqilê xwe bişixulîn gelo bi ter derdikeve dernakeve. Belkî bi ter dernekeve. Xweşik ter dernakeve aqil. Yani heta Kant dibêje dibê aqil ne heta dawî miro îtîmadê kare ser bike. Şaşo maşo dibi dijîna. Îzen tu bi zimanê biyanî dinivîsînê tu bi aqilê xwe dinivîsînê. Û bi aqilê xwe Tu ne nikare bigê heta dawî heta ana. Belê xwe dema ku ji aqil dema ku ji hiş û mejî xwe dispêrê xwe dispêrê çi te binivîsînî. Xwe dispêrê gelo raman û hizrê ku xwendî em bibêjin. Gava yan xeyal xeyal bi xwe. Gava riya aqil dinivîsîne ekîd wîna jî Hinek felsefe jî pê re heye. Hinek xwendinê biyanî jî xwendine. Tiştên hene pê re kare wek ana me got Kant wisa çi ew jî kare wilo îtîmadê ser van tiştên isbat bike, tiştên ki feylesofa gotî, aqilmenda gotî kare ji xwe re bike rêçik. Ema ew rêçik her rast in. Ew rêçikê te bigihînin cîkî ez guman nakim te bigihînin heta dawî. Wê belkî te li nîvê rê bihêlin belkî te Berî dawî te bihêlin ne wek aj dil e. Aqil tu binivîsînî bi aqil te nagîne dawiya ki te dixwaze. Wê te derekê bisekinîne. Yanî bibêjin bi a a go bi mejî tê girêdan. Gelo ew kûrtir e yan bêjin adil? Na adil kûrtir e. Adil jî dil derdikeve wek ereb dê muanat. Yanî ezerî heye, êşek heye ji dilê wî derkeve. Helbestê binivîsînê, çîrokê binivîsînê, çi binivîsînê ji dilê xwe binivîsînê wê pêr derkeve. Derdikeve û serkeftin pêr derdikeve. Ew di nav wê azeriyê de yê, di wê êşê de yê, di wê kêfê de yê. Kare tiştek wê pêr derkeve ji dilê wî. Ebeden bera nivîskar biceribîne ji dilê xwe ji muhebetekê, ji ceddiyetekê dixwaze bigê tiştekî wê ji dilê xwe binivîsîn wê bigêyî. Ema ji mejiyê xwe bigîn car car dibêjin dibê dibê gotina ji dila derdikeve digihê dila wisa bêtir cihê xwe digire. Cihê xwe teanî ev rast e. Em îtîmadê ser vê gotinê jî bikin. Rast e. Niha mamosta cudahî mirov nikare wisa cudahî di navbera wa de çêkî. Mesela em bibêjin ê ku di siyasetê de binivîsêne belkî aqil belkî bêhtir de rola xwe dilîzîne. Ne? Erê ev aqil. Ku şêwazekî aqil ana te destpêkê de got nivîskarê Kurd dema ku zimanekî dî binivîsên ji bo Karibê kêşeya û doza kurdî bigihînî miletên din, karibê ew pirsgirêkên ku civaka kurdî tê de nêzîkî wa bidê naskirin. Belê evaya dirûrî aqil divê tê tê divê tu bi aqil riya aqil jî binivîsînê. Gava tu ji hineka din re binivîsînê tu xelkê bi xwe naskirin bide tu karibi wek meselen Tiştin hene te nezeriyat hene, tiştin hene te ispat wek ana bi gotina te got. Te mewqifê xwe pê biezizîne, tu kare bi ariya aqil tê bigê cîna, welakin ne wek ê atifî. Tê bigê ana ka dinivîsînin gelek ji ser siyasetê, ser nizam çi dinivîsînin, tu nere li hevdû vedigerînin, hinek jê bê ne wilo ye, ê dû wilo ye, ev aqil dikeve ye, aqilê her kesî ne wek hevdû ye. Tu nagê cê gi tu dixwaz belkî tu bigê cîna di. Tu cîna di bigê yê. Bes ama Em dikarin em dikarin bêjin katibekî aqil heye û katibekî dil heye. Tamam. Rast e. Katibekî aqil heye, katibî dil heye. Ê dil jê bi aqil bêtir wê bi cî bîne armanca xwe. Em bêjin em karin bêjin nivîskarê ê dil ew bêtir wêja edeb. Bêtir bêtir pêr derkeve. Wêje. Wêje ew teba em ser wêjê dibêjin. Gava tu bi aqil jî binivîsîn em nabêjin bi aqil jî nenivîs na binivîs. Binivîs belkî tu xwe bigihînî derekê baş tê feydakê bike. Ne tim ji dil mero binivîsîn. Belê. Mamosta Enes belkî bersiva pirsa me wek pirsa din bê lê hinekî wisa cudayî heye. Carna nivîskar ev gengeşe di navbera zimanê erebî de çêdibe hinek zimanê bi zimanê ereb in bi netewa xwe lê bi zimanê elmanî nivîsandine pirs hatiye kirin gelo ev çawa dikeve xizmeta pirtûkxaneya erebî de ya pirtûkxaneya ecnebî de ya beyanî de lê pirs ew e gelo mirovê em bêjin ha Enes Qasim helbestvana li Swêdê dijî siba pirtûkek bi helbestî bi zimanê Swêdî derxist. Berhemê wî bi zimanê Swêdî derketin. Gelo ew ew berhema helbestvan Enes Qasim nivîsand gelo wîna ji cih û warê wî berê vedikişînê cihê wî ne yanî bêjin ew ew tiştê ku nivîsandî ji ji wî re dimêne wek netewa wî wek cih û warê wî berê yan tenê ev girêdayî ye bi bi cihê wî nû ve yanî bêjin bi puxte muxteser em bêjin Birham girêdayî ye bi cihê nivîskar ve? Na. Lê em karin bên eger Enes bi Swêdî nivîsand wê têket pirtûkxaneya Swêdî de wê miletê Swêdî jê sûdeyê bigirin. Wê jê tiştekî wergirin. Ji ber bi zimanê wan wê ew bixwînin, wê ew jê fêde bikin. Lê Enes ji yanî nabe Swêdî. Na. Gi gi sed kitêbê, sed pirtûkê bi Swêdî deyne, wê Enes Kurd bimîne û wê wê xwe jî bide naskirin ez Kurd im. Lê Kurd jê fêde nakin. Wê Swêdî jê fêde bikin. Belê. Lê cih di baweriya min de tu carî tedexula wî di di vî mijarî tune. Ziman tedexula wî heye, ziman ew wî dike yan biyanî. yan jî ji miletê wî û ji neteweya wî kî sûdeyê jê bigire wê wê Swêdî jê bigire lê kurdayetiya wî wê bimîn kurd. Kes nikar kurdayetiya Enes jê bisîne lê kurd jê fêde nakin. Sûde ji ji Enes û ji pirtûk û ji ramanê Enes wê tune be. Gi helbestê deyne, gi çi mijarî deyne. Wisa bi erebî, wisa bi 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 çi zimanê biyanî be, di baweriya min de bi kurtasî ziman ew dihedidîne, ew destnîşan dike ev wêje a kê ye. Ev wêje a ereba ye ji ber bi zimanê erebî hat nivîsandin, ew wêjê sûdeyê bigirin, wergirtina sûdeyê miletê erebî wêjê werbigirin, lewra Ew wêje dikeve bin lista wêjeya erebî. Ji ber bi erebî nivîsand. Lê ew dimîne kurd, kes nikar kurdiyatiyayî jê bisîne. Belê. Mamoste Qaris te nabînê Enes bibora Enes Qarisim anha te nabînê yek ji sedemê ku nivîskarê me bi zimanê beyanî dinivîsên ji ber ku nabînin ew tevger û liva wergêrê di nav Kurda de qelsbûn pêr heye. Ew jî dixwaze berhema xwe bi zimanê beyanî pêşkêşî netewên din bike. Mamoste ev îca bû mijarekî din werger pêwistê me ye em em wergera hemû zimana bikin kurdî. Wergerê em ji zimanê xwe bikin hemû ziman evaya pêwist in. Lê em ser mijar kurd in. Em tiştekî me tune. Pirtûkxaneya me vala ye. Dema em bi mejiyê wan bifikirin, em biramin bi mejiyê wan kesê biyanî datînin, wê pirtûkxaneya me tune ba. Çawa ki tune be em ê wergerînin. Wergerandin dibe mijarekî ji erkê me yê dema pirtûkxaneya me me ava kir, em bûn xwedî pirtûkxaneyek cuda cuda dirişmeyên cuda yanî wêjeyî, zanistî, tenduristî, dîrokî heta dawî. Wê çaxê gerek em dest bavêjin wêjeya cîhanî em wergerînin. Kurdî û ew pirtûkê di pirtûkxaneya me de çêbûn em bi wergerandinê bikin ji zimanê biyanî re, bi taybet ji zimanê em di nav wan de dijîn. Em di Rojavayê Kurdistanê di nav Ereba de dijîn, em bikin em wêjeya xwe wergerînin zimanê Erebî, em wêjeya Erebî zimanê ji zimanê xwe re wergerînin. Wê çaxê dibe erkê me wêjevana, nivîskara, Em bi vî karî rabin lê dema em bi ziman dîrekt serrast em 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 destê xwe bavêjin wêjeya a gi me pê xwendiyê yanî a hesan yanî a sehel Enes eger bi erebî danîba Belê. wê wê ji ji ana di baweriya min de wê xurttir ba ji ber zimanê zanistî ye a erebî. Ne zimanê ji dayikê ne zimanê wêjeyê ye. Wê zimanê wêjeyê pêwistî fêrbûna akadîmî ye. Fêrbûna hundirê ziman, hûrbîniya ziman. Me ew xwend û em di zimanê erebî de fêr bûn bi astek mezin. Me karîbû em deynin. Wek her kesê gidanî belkî me bêtir jî karîbû em deynin. Lê me xwe avêt. Zimanê xwe ez nabêm yanî em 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 wetenîtir bûn ez van tiştan nabêjim ti carî û ne mijara me ye ev. Lê me xwe bêtir bi zimanê xwe girt belkî me erkekî zêdeyî zêdeyî xwe avêt ser milê xwe. Wextê me xwe dixist em tev dizanin em di xeterê de bûn wextê em diçûn me me pirtûkek ji kolanek di kolana rê Ya me hatin girtin û çûn zindana. Ji bo wê pirtûkê, ji bo wê belavokê, ji bo ji bo veguhestina wê ji kolanekê heta kolanekê. Lê ê bi erebî nivîsand neketin wê wê mijarî gişî de, neketin wê xeteriyê gişî de, neketin wê metirsiyê gişî de. Carekê ew mercana helbesta eger em jî tev di wek wan ban wê wêje pêş neketiba. Wê wêjeya me tune ba ne pêş neketiba. Carekê mahlica ez bawer dikim belkî zû de bû. Berî 15 20 sala bû. Mahricana helbesta Kurdî di xanîkî de. Li nav herêma Koçera de koçeran li wisa û ewlekariya rejîma Sûriyê bi ser wa de girt û çend helbestvan jî girtin ji bo mehricana helbestî. Belê ev yek nimûne ye. Belê belê mamosta Xalis pirseke din ana ew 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 mirovê em bêjin ew nivîskarê ku bi zimanê beyanî dinivîsêne. Em dikarin wisa bêjin ew nivîskar ji kêm zanînekê dinivîsêne yan jî ji hestedariyekê dinivîsêne. Belê baş e. Ev hestedarî Orhan Bamoq. Belê li gor tesnîfa wî ya. Tesnîfa wî dibê heye hestedarî kêm zanîn. Yani bi erebî dibê sazec û yanî Ehsas. Çawa çawa cuda dike ji hev dûr dibêje ez resim jî dinivîsînim. Xwendibû resim jî xwendibû qeydev jî. Ez resim dinivîsînim bi riya kêmzanînê. Çima çi cudabûn di orta wan de heye. Dibê kêmzanîn nakeve tefasîla de. Wilo wek kurmancî tiştekî wilo kurmancî dema derna şeliqîn û davêjin. Nakeve tefasîla. Mesela ez ê resim çêkim lethak ji vir divê nizam darek ji vir divê ez çê nakim. Resmê min wê nexweşik derkevin. Ev kêmzanîn e. Însanê beyanî jî dinivîsîn kêmzanîn dinivîsîn. Li gor nerîna wî. Li gor nerîna wî û nikare qeşî jî biebirîne. Ev kêmzanîn rengekî sazec dinivîsîne. Ama rengê hestedarî esas avaya esas e. Orhan Pamuk dibê ez rîwayetê bi esasê xwe dinivîsînim. Esasê wî wilo wek pê em dana jî got mianat û esasek pê re heye. Pêr derdikeve. Yanî Burhan Bamox gelekî kesekî wilo edaletê cem heye. Yanî hetanî bi hiqûqê Kurda jî dihese. Gava rîwayetê datîne tezîbê dibîne û halê Kurda dibîne û za çi dibîne ser Kurda dinivîsîne. Bi erebî wekan dibêjin dahîna ebda dahînan dahînerî pêr derdikeve. Ev ehsasa wî ye. Ev cudabûn di orta wan e. Ehsas Dikaribe tefasîla gişa tê deyne. Têkeve civakê ti ser rîwayetkê deyn tê têkeve kûrbûna civakê. Belê, kûrahiya her tê derxe derve. Ema gava di riya kêmzanînê be di gelek tişta ber de ter dernakeve. Xwendevanê te bixwînim gelkî nagî encamekê. Mamosta Xalis ana dema me jî ber dawî ve çi aniha Ew ew nivîskarê ku bi zimanê beyanî dinivîsînî di hinduriyê xwe de wisa wek milmilaneyekî sîraek hindurîn, sîraek daxilî pêr çênabe? Gerek çêbibe û çê dibe jî. Ev tiştekî ne tebîî. Tu bi zimanê xwe diaxivî. Nanivîsînî û tu di zimanekî tê çi xwe pirs bike. Çima ez zimanê xwe nanivîsînim? Qelsbûna min di ku de ye? Ez qels im. Ez nikarim biabirînim. Niha zimanê min xel nahêle ez pê binivîsînim. Zimanê min paşmayê maye. Bi rastî di vir de muanatek heye azerîk heye keve hewla wela de xwe re gelo çima wilo. Ma zimanê xelkê jê me çêtir e qey. Çima ez pê nanivîsînim? Di du tişt hene pê nanivîsînim. Em a reqema a dawî. Ez te va bikin ya em ê. Bazî dim nema bicar bicar nema ne? A bêje tişê gotina dawî bêje. Tamam. Dinivîsîne bi zimankî dij bo ge xwe derxe şohretê jî bigere û kar tişkî jî bigîne biyaniya. Belê. Kar bigîn wana. Belê. Belê ji xwe mamosta Enes mamosta dem bi rastî ne mamosta Enes jî destpêkê de wisa got wek sedema kesayetî erê çekî ma mamosta ev yanî tiştkî dijî heye ji xeyrî merov erebî nivîsîne ana ez neqid dinivîsînim tê têgihînê me tune ne têrm tune ne mustalahat tune ne ka ana ez ê neqid binivîsînim el muadil el mewduî bi erebî ez ê çilo bi kurdî bitercimînim Tefkîkî bi kurdî zî çilo bitercimînim. Ez em re de cem xwe derdixim. Belê mamosta mamosta ê zagonî biras evaya evaya jî komelgehek zimanî divê ku zimanzan lê kom bibin û wisa ji bo têgehan mecbûr dibin mero derna dir dem mamosta xalis nema mamosta Enes dixwazim dawî bikirina programê ji ba te vê gotina dawî bi kurtayî. Bi kurtasî. Hêvîdar im ev kesê bi nivîskarê me yî Kurd, Kurdên nivîskarê bi erebî dinivîsîn yan bi biyanî vegerin bi zimanê xwe deyn ji ber nimûne hene gelek hevalê me xwe avêtin vegeriyan û bi zimanê kurdî danîn û ana pir li pêş ketin bi zimanê kurdî. Yanî ew derfet heye. Hêvîdar im ji tev da vegerin zimanê xwe û bi zimanê xwe xwe pêş xin îro roja zimanê kurdî ye. Û spas ji we re û ji programê Rewş û Bîr re û ji Rojava re ji we tevdar yek bi yek û ji mêvanê me yê hêja mamosteyê me Xalis Misewer re û ji te re û ji we tevdar. Belê mamosta Enes Qasim ji welatê Swêdê bi me re diriya Skypê re tevlî bernameya Rewş û Bîr bû. Gelek spas gelek spas ji bo te mamosta Enes Qasim. Spas ji we tevdarê yek bi yek gelek gelek spas. Hêvîdar im ev program berdewam be ji ber bi rastî destê xwe tu datîni ser hin birînan. Em dibînin program ê me ye, em wî dişopînin, em kêfxweş in û em dilgeş in dema em we û mêvanên we di van mijarên hêja dibînin. Gelek spas ji we û karmendê we tevdar in. Gelek spas mamosta. Mamosta Xalis Musawar nivîskar gelek spas ji bo beşdariya te jî di vê xelekê de. Spas ji we re. Saeta we xweş. Û ez payebilind im bi vê tevlîbûna vê bernameyê û em karibin tiştekî ji xwe re jî bînin û ji miletê xwe re jî. Saeta we xweş. Ya te jî xweş gelek spas mamosta Xalis. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanine din bimênin di xêr û xweşiyê de.